Dil nekit herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Vanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê tu bivira tu. Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso da em pêk va serbora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Bi xweşhalî ve min re bûne mêvandariya şairê berêz Elend Mizîrî. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî. Zor spas bo hewe, bo mêvandarî hewe. Dixwazim hîn jî serkeftî bin di karê xwe de û daxwaza serkeftinê bi dikim bi bernameyê Aso de. Silav û rêz min bo hewe û bo hemî karmendê televizyona Badîna jî hene. Spas bo te. Mamoste li berahiyê heke em bêjin serbora te ya şi'rî kengî û çawa dest pê kiriye? Yani tu çi çîroka xwe bo me bêjî? Tamam. Çişên bêjime te serbora min a şi'rê di salên di heştêyan de dest pê kir. Dî mahê salê heştêya de. Êkem helbest li sala 1987 min nivêsiye û teman dem de ez şiyam pirêka rojname û govarên demî helbestên xwe û şi'rên xwe di wan rojnama de belav bikim heman sal de. Piştî hingî min berdewamî da nivêsînê xwe bi taybet min şi'r nivêsî. Şi'r bo mezin e, şi'ra klasîk û şi'ra azad. Ta salê naverasta şibî me te salên notan de. Li noto heftê min dest nivîsîna berhemên edebê zaroka kiriye û nivîsîna şi'ra zarokan. Tiştên bêjî me te zorbeya wan helbestê zaroka jî ew ê min nivîsîn bûyne helbest û bûyne sirûd û stran û gelek ji wan niha mayne di bîrdanka bînerên Badînan saz jî de. Belê. Mamosta di çendîn qonaxên giring de ev serbora te derbas bûye. Tiştê min ji me te ne nebû min tenê belkû li civakê Kurdî bi giştî yanî çi qonax tu bi sanahî û asan nebûyne ku takê Kurdê de derbas bîtin. Lewra evan qonaxên min tê de helbest nivîsî qonaxên gelek şêbêjme te bi zehmet bûn, kawdanê gelek nexweşî de bûyne. Yanî zorbey wan kawdana û wan derdeseriya û wan nexweşiya ez şiyam bi rêka helbestê, bi rêka peyvên xwe wek peyamek bigehîn me civakê xwe, bigehîn me xelkê hemî. Belê. Mamosta şi'r wekî hunerekî ciwan bo te ew hilbijart nek roman yan jî çîrok? Ez şim vê bêjime te ku şi'r asantirîn rêk e an wesîle ye ku tu bişêyî derbirînê derûnê xwe ji ketwarê xwe bikey bi rêka hindek peyvêt asan yên lêkdayî şên bî me te bi rîtm û awaz yanî bi kêş û serwa tu şêy derbirînê jê bikey hindek wêna tu jê çê bikey ku tu bişêy kartêkirinê li guhdarî bikey yan xwendevanî bikey ku şêwekî giştî ez şên bî me te asantirîn rêk e ku tu pê bigehiye kesê beramber yan civakê xwe yan xelkê xwe. Belê. Te yekem helbesta te bîra te dikit kî salê da bû kî ji kovarê te bela vekirî? Rastî ez çi bêjim diristî bîra min ayet bes helbestên min ê li wî serdemî êk duwekit nav berhemê min werzekê pîr da hene. Ez şim eger lê bizivirîn xwe nêzîkî wê mêjûyê kem ya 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 tu jê behez dikey. Belê. Bo dîtina te çavêt min gelek têhnîne helbesteka evînî bû dildarî bû. Belê. Kî salê de bû mamosta? Li sala 1989. 89. Evê 89 bû. Gomatine berî hingê jî min gelek nivîsî. 88 min nivîsî bes bîra min lêna bizabit ka kî şi'r bûye. Bel. Hege em bêjine te nûke tu bû me şi'rekê bixînî tê çi bû me bixînî çi bîra te tê sal ber dest. Wellahî ez ez şi'rekê ser kawdanê nihayet evrûke ez bixînim nizanim ka dê Kerem ke. Çimkî gelek kawdan serê me û miletê me hatîne û hindek bûyerên dijî nav civakê me de peyda bûyne û ku kartêkirina xwe li civakê kiriye. Taybet şibên barê siyasî li vî serdemî. Ez dê Talara Eşqê pêşkêşî hewa û guhdara kem, bînerên xweştivî kem. Kerem kem. Eşqa te xerîbiyeka dijwar e. Eşqa te xerîbiyeka dijwar e. Ez di hembêza te de û volkana xerîbiya te Dilê min da her yahar e. Hestên min yên qoçanên gel êk dikin. Divên xweşnaxê min pavêne derê. Xwe pavên hembêza te û lê ditirsin. Lê ditirsin evê carê. Evê carê sazan me bikete derê û em bimînîn li pişta derê li ser keserê. Ev e çi xerîbî ye û ez di hembêza te de şerenî xwe vê sazanê de hêşta, hêşta xerîbê bêhna te me. Hêşta xerîbê vîna te me, hêşta xerîbê navê te me. Çend çavên min ji dîmenên xemla te pir bibin. Çend çavên min ji dîmenên xemla te pir bibin bo dîtina te têhnîtir dibin, xerîbtir dibin. Hey Kurdistan. Hey Kurdistan ev rûkeye bo me bûye henase pêkhatin û sazan. Hey Kurdistan tu yî hemî eşq, hemî viyan. Di xerîbî û vîna te de hemî jan bine semevan. Hey Kurdistan, hey Gulistan dibêjin Memo şehîdayê dîdara Zînê bû. Dibêjin Memo şehîdayê dîdara Zînê bû, Cizîrî evîndara ciwaniya birhodêmên Selwayê bû. Siyabendê Sîpanê evîndarê keziyên Xecoka Silêvî bû. Hestên viyana te kêşa me cîhana aşiqan Pê binim karamanên eşqê çi ne? Pê bizanim karamanên eşqê çi ne yan derya wê sinûrdar e yan bê bin e. Dikem û nakem, dikem û nakem evîna te, xerîbiya te hest û sozê min têr nakin. Mîna şêta xwe di ser sîngê te wer dikem. Ser vê nehatin û ser vê nepêkhatin û sazanê de Telara eşqa te dil da şemî telarên eşqê dî bilindtir dikem, bilindtir dikem. Dest xweş mamosta. Spas. Mamosta hozaneka te bi navê Pênc Kivalên Eşqê. Aya tu çawa kivalên şi'rî nîgar diket? Guman têda nîne ez neşimî me te ez hizrê kadê dê çawa înim çinkî Kawdan delîve bûyerê demê tu tê de dê babetî bi te peyda ket, dê hizrê bi te peyda ketin. Her şimî me te helbestekê yanî kawdanekê de peyda bû ku kartêkirin ya li hest û soza kirî ku mêşkê mirovî tu wan kawdana de bilivînin û tiştekî tiştek jê bête darêtin ku bi rêka şi'rê ku ez bêjim wek şi'r çend peyvek bên ku ez derbirînê wî wî demî bikem wî bûyerî bikem an wan kawdana bikem ku ez nivîşkê babetê helbesta xwe jê werbigirim. Bel. Hêviyên te ew ên helawîstî. Bêguman ev e jî navê helbestekê ye. Helbestekê ye. Ew hêvî mamoste heta kengê dê helawîstî bin? Xwedî vêca ev hêviye ne tenê hêviyet min in belku hêviyet civaka Kurdî hemiyê ne, hêviyet miletê Kurd hemiyê ne. Yani hêşta hêviyet me helawîstî ne. Ez hêşta min min nedîte ku yani hevalekî biraderekî gotiye walla ez ê bi hêviyet xwe şad bûyme. Yani hêviyet min ne dest. Cihê daxê ye ku heta vê gavê şên bêjime te dem yê kaşwanê hîviyet me diketî, bi hezê me diketin û hêşta destê me hîviyet me re negihişte û cihê daxwe ye. Dixwazim ku carekê ev hîviyên helawîstî bêne hem bêza me û em hîviyên xwe şad bibîn û û miletê me yê Kurd û wan hîviya şad bibîtin ewên ewên çendîn sala xebatê bo diket, hizir bo diket ku careka dî di hembêza xwe de wan hîviya werbigihîte ve. Mamosta te di nîva salên hiştiya de dest bi nivîsîna şerî kiriye. Ew ê demê weke dem, weke serdem. Çi giringiya xwe hebû? Helbet wî demê jî sitema dijminî ya dijwar bû. Heke em bêjin ji dayê kwalîtiya şerê ve. Kwalîtiya şerê ve. Helbet wî demê mane heke min gote sitem yanî ji hemî layekî ve sitem hebûye. Bes takê Kurd her dem viyaye yanî volkanekê peyda ketin nava wî dijminî de. Belê. Ez wek nivêser min jî hez kiriye ku ez bi rêka helbestê, bi rêka peyvên xwe derbirînê ji wan kawdanê tu wî demî bikem, derbirînê ji hizr û boçonê xwe bikem, evên naxê min de wî ew demê ku kartêkirinê li hest û nestê min diketin. Destpêkê te yê şi'rî mamosta te bi çi zimanî bi zimanekî dî biyanî nivîsandiye wekî erebî û. Tenê min bi zimanê kurdiyê nivîsî bes caran jî caran jî hez dikem ku ez helbesta xwe bi zimanê erebî jî binivîsim. Yek duwekî min nivîsînê jî bes piza min net net guncayne ne guncayne ku şên bêjim ev e helbesta ava ye. Bele. Mamosta hozana ka te min xandiye li ser alanê Kobanî. Kobanî. Ew zarokê di deryayê de xendiqî. Aya mefhûmê taban navê vê helbestê welat e. Welat e. Mefhûmê welat li dev Elend Mizîrî çi ye? Welat bingehê jiyanê ye. Mirovê bê welat helbet yê bê jiyan e. Bes cihê daxê ye ev rû ke welatê me yê bo me bûye wekî dozexekê. Lewra min di wê helbestê de çend gazinde arasteyê welatê kirîne. Min vê carê bi rêka peyvên xwe, bi rêka hindek wênên ku kar tê kirin li min kirî ez hindek gazinda ji welatê xwe jî bikim. Aya welatê min tu bo çî nabiye penayek bo bo wan zarokê dibe ku neh bo wî xelkê xwe ku ev rû ket ser axa te bi şadî, bi xweşî, bi dilovanî bijîn. Belê ew helbest heke tu bi şê bo me bixînî Ez çi wê helbestê pêşkêşî hemî bînerê badînan bikim. Hêviya bi dilê we jî bîtin. Welat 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 çima evro bû hindekan mêrg û çîmen û gulzarî Çima evro bû hindekan mêrg û çîmen û gulzarî bû hindekan jî dozexî û agirê harî Hindekî di mêrgê te çerin Hindek jî dibê rêk û ser in lê hizrete xewn û parî. Dibêjin, bêjin welat tu dayîka me hemiyan î. Bêjin welat tu dayîka me hemiyan î. Belê dayikê bo hemiyan tenê heye êk viyan û dilovanî. Çima evro, çima evro bo wan zarokê dibê guneh nebûye war û penageh. Jê re nebûyî, jê re nebûyî baxçekê pir xalxalok û pelatîk. Yê bê percan û bê dergeh. Te aramî bi wan neda. Ser sîngê te bi dilşadî pal veneda. Ev te kîvî kirin, ji xwe dîr kirin, mişext kirin. Geriya derya yê da te ew asê kirin. Firîşteyan, firîşteyan giyanê wan yê pakrewan beref esma na jî birin. Kesên li wana dipirsin, eger maqî li ber pirsin, ji bilî berî ku kursîka hizra çi tiştên dî nakin, ne ji Quranê û Xwedê ditirsin, ne ji Quranê û Xwedê ditirsin. Ev helbeste pêşe bo hemî zarokên Kurdistanê bi teybat zarokê Kobanê Alanê xweş divî. Belê dest xweş mamoste. Spas bi te. Nûtirîn dîwana te ya şi'rî navê Werzekî Pîr e. Werzekî Pîr. Werzekî Pîr. Mirov demê dixînî sîmayên reşbîniyê tê de diyar û zal in. Nizanim min wisa hest pê kir. Vêca ez nizanim ka ev e çend heta çi radê rast e. Heger wisa bî tu bo reşbînî. Hizra min ez çi car reşbîn nebûyme. Belku hinde cara kawdan hatîne kartêkirinên mirovî dikin ku mirov hîviyên xwe dîr bibînît. Ne ku nêzîk bibînît belku dîr bibînîtin. Bi hizra min şêm bêjme te ku geşbînî jî te de hene û reşbînî jî te de hene. Bi tenê hema te zom ê xistiye ser reşbîniyê bes bi hizra min geşbînî jî te de heyîn û pirhêvî jî te de heyîn û dildarî jî te de hene ku yanî cihê hindê ne ku ew kesê guhdarî ket ew kesê dixwînîtin yanî hîviyek dilê wî de geş bibî te ve careka dî. Mamosta tu çawa serederî li gel xwendevayê xwe dike? Tu çawa peyama xwe şi'rî hewl de gehinî te wa? Tabii pirêka govar û rojnama ye yanî heta vê gavê zorbeya helbestê min şimijme te pirêka govar û rojnama her wisa pirêka stranê jî belku gelek hunermenda peyvêt min strandîne şêm jî bijme te dehan helbestê min bûyîne sirûd û stran pirêka hunermendan zêdebarî yên zoka şimijme te gorî 50 helbestê min yên zarokan di babetên cuda cuda de Bûyîne sirûd û stran û fan jê hatiye wergirtin. Her wisa ku di bazinê pisyara te de çend helbestên min di peyrew û programên perwerdeyê jî de hatîne. Salên borî de helbestek di pirtûka xwendina kurdî de ya menhecê menhecê xwendinê yê perwerdê e ev ê qutabî dixînin yê pola pêncê de helbestek tê de hatbû. Van du salên çûyî de helbestek dîsanek tê de hatibû Kotira Evînê. Dîsan ew jî her di govara govara Sûrê jî de belav bûye û dîsanekê bûye sirûd jî tîpa muzîka zarokan stirandiye. Û bo bo îsal qewl bo sirûdeke helbesteka dî Ser xola avê, dewret miyah bi erebî em şên bêjin ku têgeh bigehîtin. Ji min hate xwestin min berhev kiribû. Salin bê da înşallah ew jî dê pertûkên peyrewî hembêz ket û dê xwendevan mifayî jê wergirin. Înşallah. Mamosta te gelek demê xwe terxan kiriye bo zaroka yanî tu ji mazina wekî sefre tu çûye nav zaroka de. Bo te ev dem wisa texsîs kiriye bo taybet? Çi bîr me te li dimahîka salên nota de taybet li devera me li bajêrê me li Duhokê piştî min dîtî nivê ser biyavê zaroka de gelek kêm e. Yanî şim bîr me teme tilê destan bûn. Yanî îhtîmala yanî caran te ew hin jî nedîtin. Min hizir kir eger ez di vî biya vî de kar bikim aye ka ez biçime di nav vê cîhanê de ka ez dê çawa şêm xwe di vê cîhanê de bînim. Spas bi Xwedê ez min her 97 min dest nivîsîna helbesta zarokan kir. Her wî demê de jî şêm bêjime te çendîn govarê wî serdemî Helbestê min navber perên xwe de hembêz kirin û belav vekirin. Piştî hindê daxwazî li ser helbestê zarokan hebûn bo sirûd û stranên zarokan hinde mamosteyên hêja şiyan bi awazên xwe bi amîrên xwe yên muzîkê wan strana çêbikin bikene sirûd û bikene stran û bigehîne guhê zarokan û û yani heta niha jî şên bêjme te nimûnê tu wa gelek hene ku bît bîrdanka gelek bînerê ji de bin ji wan pêş helbestê bûyne sirûd û stran helbesta ala me ye pêşmerge me qutabî rabe piya mêşa hingvînî ye û gelekên dîne nû Eve yanî belavene û Eve hemî belavene û hemî bûyne klîp bo zarokan ser şaşên Hatine klîp kirin. Ser taybet ev du du berhemên baş me bo televizyona Duhok çêkirin. Di wî serdemî de her berhemekê ji wan teqrîben bêjme te pênc heta şeş helbestên min tê de bûn û hemî jîn bûne klîp bûne klîp û ev nebûne klîp jî yanî ser zarê Bînera zarokan da yanî belave bûn û zarokan gelek hecê kir û gelek ji wan mezina jî hecê dikirin. Mîna strana Pelatînkê, Pelatînkê yanî helbesteka gelek nazik bû Pelatînkê, Xalxalokê. Min li vêrê pêtir zoma xwe daye daye wan tiştayên zarok hecê diketin. Mîna giyanewera ev e Pelatînke, Xalxaloke, Kotre yanî ev tiştê hosa. Ev cîhana zarokan. Cîhana ew ew tiştê zarok berceste diket û dibînîtin min viya ez wî tiştê bêxime Nav helbestên xwe de ewan wêna pirêka helbestên xwe bigehîn me zarokî bi şêwekê nazik û yê sivik. Belê. Mamosta tu çi pêveran li ber çav werdigirît demê tu deqekî şi'rî bo zarokat nivîsît? Goman tê nîne nivîserê bo zarokat nivîsît divêt gelekî hestiyar bît. Tu bizanî em em binêrîne zarokî zarok tabiiyet çend qonaxa de derbas bîtin. Wê tu bizanî her qonaxekê çi bo divêtin. Aya ew zarokê îro baxçeyê de ciyê 5 salî de 6 saliyê de ew tiştê ew wergirî cuda ye ji yê ji 12 salî û 10 salî wê vetin. Pêdiviya nivêser bişêtin xwe bêxtet wî qalibî de ew qalibê zarokîniyê de. Belê xwe ez di vê pirsyarê daşte gere. Hîşta ew giyanê zarokan di naxê te de dilivît Yan tenê zarokîniya te wekî bîrhatin bîra te tê? Cihê daxê ye me me çi çi xweşî bi zarokîniya xwe nedîtiye. Ez şimî me zarokînî nizanim hebûye nebûye. Pêşa nebûne. Me em pêşa nebûne. Me zarokiya xwe çi ew ew xweşî ev yanî hizra min ew tişt niha ketiye berdest bo mezin û taybet bo zarokan jî Yani li ser demê me nebû. Yani ez çim bijme te yani me çi em wê zarokînê şad nebûne yani ku ya em bijîn zarok eger berovajiyên nebûne jî. Yani me çi me çi me çi çê ji wê zarokîniya xwe nedîtiye ez çim bijme te. Bes ev rike pizra min yani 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 mezun û zarokên me ketîne qonaxekê de qonaxeka pêşkeftinê de yani hemî layan yani Ew tiştê yanî gavê zarok pê tivî şimê me enaj me te ku sed sedê bo dabîn bûye bes ta radekî yanî hindek hatîne dest yanî zarok şêt hindek tişta şad bibîtin ev rûke. Belê. Mamoste li gora bo çûna te bo şi'rê cemawerê xwe ji dest daye. Şi'rê bi giştî. Hizra min ez Yan tu ne li gel hindê. Ez ne gel hindê me şi'rê cemawerê xwe ji dest daye. Boçûneke heye. Boçûne heye. Bes aya eger şi'rê cemawerê ji dest dabît guman tê ne ev stranê jî cemawerê xwe ji dest day. Çunkî şi'r hêvênê stranê ye. Eger Şi'r nebû, goma tê de ne stran jî nabîtin. Bes bêje xandevanê wê pîçekê berê wî yê hindek tiştê dî keftî. Yani hindek tiştekê dî hatîne meydana edebî de kartêkirina li ne tenê şi'rê kirî belkû gelek viya vên dî kirî. Ev ê pêşkeftina teknîkî ev rûke ketiyet. A mebestê te ev şoreşa şoreşa teknolojî teknolojî ev şoreşa teknolojî şiyaye selbî ev ê şoreşa teknolojî teknolojî şiyaye kontrol ser gelek tiştê biketin û ev ê kartêkirin li hindê kiriye jî çunkî hindek biyavên diyê berfireh peyda bûyne ku hindek tişt hene şîna tu bes xwendin werbigirî belku ev rûke bi deng û reng û bi şêwekê asantir gehîte te. Bo nimûne eger tu bêy înternetê bigerî an ev e kompûter ev înternete û gelek tiştê dî hene tu bi çiya di nav de dê bînî yanî ev e bûyne eger ku pêtir xwandevan ji xwandinê bi giştî vebûyî. Belê. Mamosta şair ji bilî ku diktator e nivîsîna deqê de. Ewî çi desthilat heye? Nizanim ez ez xwe nabînim ku şair diktator bîtin. Çunkî şair yê bo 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 Em bêjin eke deq nasê dinivîsî deqê dinivîsî deqê xwe yê şi'rî de kes rêkberî wî nîne. Ew yê E, xudan desthilata kamil e. Tu goma te danî helbest nivîsîn giştî eşim bêjime te hindek demên taybet da têtin. Belê. Ne ku ew tu hema her kekî te viya tu dinivîsî ne. İlhama nivîsînê yani caran dê bo te êt ihtimala tu tu yê tu barekî da bî tu neşî vindî. Yani ev ev bîte kar dikirin. Bes bara pêtir demê tu mîn yeb tenê pêtir îlhama nivîsînê bo te dîtin ku ne çi tişt kar dikirin de wek dengek wek kesek wek her tiştekê dî ku tu şey pêtir serederiyê gel wî hizirê bikî ewa bo te hatî û tu şey bît babetekê serkef serkeftîtir jî binivîsî biya vekirî da. Be. Mamosta eger te hozanek hebît çi hozan heye tu van bixênî? Helbesteka dî her ser Kurdistanê xînim eger derî vebît. Êka klasîk e. Em ê car êka klasîk bixînîn. Ser Kurdistanê. Ez deşt û zozan û banî û çiya me. Ez deşt û zozan û banî û çiya me. Kurdistan im ez welatê Kurda me. Gulistan im ez beheşta dila me. Warê egî dixweşmêr û xurta me. Ez Soran û Badînan û Botan im. Mirînşîna Baban û Erdelan im. Mihabat û Çarçiraya Qazî me. Helepçe me ez Dêrsim û Koban im. Lûl û kard û xumî tanmê joya min. Kela dim dim, kela dim di munewriz şoreşa min. Zor rêdin rûn dikoxîn ser sîngê min, da ku berz û bilind bibe ala min. Dergûşa tev şaristanî ya ez bûm, berî hemiyan şaneşîn û dewlet bûm. Ne hezan par vekirim kir me çarker. Dê bim dewlet dijmin ji ber min kore bûn, dijmin ji ber min kore bûn. Belê mamosta. Mamosta tu wekî hozanvanekî Kurd nuke tu çawa paşeroja helbesta Kurdî dinirxînî? Taybet Başûrê Kurdistanê em behsê bikin. Pizra min vî serdemî de şim bijme te hinde ser qelemê nû peyda bûyne Ku bi hizra min careka dî helbestê ser hildaye ve yanî yani şimî wete şoreşeka dî di nav van gece de peyda bûye ku careka dî rûyê helbestê di nav edebiyatê de geş kiriye ve. Hizra min yanî ez geşbînim bi vê vê şoreşa ev rûke ketiye di qada edebiyatê de bi taybet ya helbestê de. Belê. Mamoste te gelek corê Helbestê nivîsandîn, klasîk, nîxwazî, bo zarokan. Aya tu xelkî ji van medresa de bibînît? Hizra min pêtir min xwe di edebiyata zaroka de dîtiye wek şi'r. Hizra min ez zêdetir jî bi helbestvanê zaroka hatîme niyasîn. Çimkî ez şiyayê me di gelek biwaran de, di gelek babetan de Evê peyamê bigehîn û ku zarok jê mifadar bibîtin. Belê yanî ew zarok ew mada xava ya li defte te çi hêvî tu çi hêviya li ser ava diket ewî zarokî demê tu şirekî bo dinivêzît yan tu sînaryokî detê yan tu karekî bo pêşkêş diket tu çi hêviya li ser ava diket evî zarok? Goma goma te dayîne yanî şi'r bi xwe hêviyeke tu hêviyekê geş dikeyî. Lewra jî ku di di vê di vê pisyarê de ez çi me te herdem şi'ra min ew bûye ku ez bişim takekî, zarokekî yanî yê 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 pêşkeftî yê bi serkeftî yê xwedan şiyan bi rêka wê peyama ez gehînê pê ava bikim. Bel. Mamosta eger te peyveka dûmehikê hebît dema me jî êdî êdî ev li ber berev dûmehikê ve diçît. Pêşiyê spas bo hewe û daxwaza serkeftinê bo hewe dikem. Peyva min a dîmahiyê dixwazim ku miletê me bi hemî hêvî û omêdê dixweşa bibîtin û em gehîne komta azadiyê, komta serkeftinê. Mamosta zor zor spas bo te. Ku tu ev roke mêvanê bernameyê me bû. Spas bo hewe jî û bo mêvandarî hewe. Hêvî ye em mêvanê te li hesibê bîn li ber dîwana bînerê tewe û li defewe û spas bo hewe jî û bo keda hewe jî ku hewe ev roke ev zehmete kêşay û ev rêniştine berhev kirî. Spas bo te. Belê bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmahîka vê xelekê ji bernameyê Aso heta em û hîn û dîdareke dîtir her şad bin. Boçî civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin, pasewanê dar beriyê tu bivrat.